Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lem'eya 21emîn derbarê îxlasê de ye. Ev lem'e kêma kêm divê 15 rojan carekê were xwendin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum ve qûmû lillahi qanitin. Qed eflehe men zekkaha ve qed xabe men dessaha ve la teşteru bi ayati themenen qelîla. Ey birayên min ên axiretî û ey hevalên min ên di xizmeta Quranê de ne, hûn dizanin û zanibin. Li vê dinyayê taybet di xizmetên axiretî de esaseke herî girîng û hêza herî zêde, mehdervanekî herî meqbûl, sparteka herî xurt, nuqteya îstînadê, rêyaka herî kurt a heqîqetê, duaya herî meqbûl a menewî, wesîleyeke herî bi keramet a meqsedan, xisleteke herî bilind, ubûdiyeteke herî zelal îxlas e. Madem di îxlasê de wekî wan taybetiyên navborî gelek nûr û gelek hêz hene û madem di vê dema dijwar de û di hember dijminên hêwilnak yanî bi dehşet de û di hember zordestiyên dijwar de û di nav bid'a û dalaletên êrîşkar de em gelek hindik û hejar û xîzan û bêhêz in, bêquwet in. Digel vê çendê erkeke yanî wezîfeyeke îmanê û xizmeteke Quranê ya gelek giran û mezin û giştî û pîroz ji aliyê îhsana îlahî ve li milê me hatiye barkirin. Helbet ji her kesî bêtir em bêgov û binbarê yanî mukellefê wê çendê ne ku bi hemû hêza xwe ve em îxlasê bi dest bixin û em gelek û gelek hewceyê wê çendê ne ku em raza îxlasê, sirra îxlasê di xwe de bi cî bikin. An na hem hinek ew xizmeta pîrozwer, muqeddes, a ku heta niha me bi dest xistî wê winda bibe, wê dewam neke. Hem jî em ê gelek zêde berpirsiyar bin, mesûl bibin. Wê demê em ê bigihên qedexeya îlahî ya gelek gefxwer a di ayeta Wela teşterû biayatî semenen qelîla û em ê li ser zerera bextiyariya ebedî ji bo xatirê hin hissiyatên suflî û hin mefayên, feydeyên cuz'î yên bêwate, bêmane, nepêwist, nelazim, zerarde, zararli, kedernak, elemlî, xudfiroşane, seqîl û riyakarane îxlasê ji dest xwe derxin yanî bişikênin. Em ê hem êrîşê hiqûqê hemû birayên xwe yên ku di vê xizmeta Quranê de re bikin, hem jî em ê bêrêziyê ji pîrozweriya yanî qudsiyeta heqîqetên îmanê re bikin. Birano, heçî karên xêrê yên giring û mezin in gelek astengiyên wê yanî mane'ên wê yên zererde, zerarli hene. Şeytan bi xizmetkarên wê xizmetê re gelek têdikuşin, mucadele dikin. Li hember van asteng û şeytanan de divê em xwe bispêrin hêza îxlasê, quweta îxlasê. Mirov çawa xwe ji mar û dûpişkan diparêze, hûn welê xwe ji wan sebebên ku îxlasê dişikînin biparêzin. Wek Hezretê Yûsuf aleyhîsselam gotî, Înnen-nefse leemmâretun bî-sû îllâ mâ rehime Rabbî. Mirov bi nefsa emmare ewle nabe. Bila enaniyet û nefsa emare we nexapîne, ji bo bidestxistina îxlasê û parastina wê û qeşitandina astengiyên wê divê ev dîstûrên bên bibin rêberê we. Distûra we ya yekemîn, birincî, di emelê we de divê razîbûna Xwedê hebe. Eger ew razî be, dinya tev bixeyide xem nake. Eger ew qebûl bike, dinya tev red bike bandora wê yanî tesîra wê nîne. Piştî ku ew rozî bû û qebûl kir, eger ew bixwaze û hikmeta wî jî pêwist bibîne, lazim bibîne, hûn nexwazin jî ew ê bi xelkê bide qebûlkirin û wê wan razî bike. Ji ber hindê di vê xizmetê de pêwist e mebesta, meqseda esasî rasterast razîbûna Cenabê Heq be. Destûra we ya duyemîn, ikincî, pêwist e hûn rexneyê eleştiriyê ji birayên xwe yên ku di xizmeta Quranê de ne negirin û li ser wan fazîletfiroşiyê nekin û damarê xibteyê tehrîk nekin. Ji ber ku wek ço destekê mirovî pozberiya, reqabeta destê dî nake. Çovekî wî rexneyê li çovê wî dî nagire, zimanê wî îtirozê li guhê wî nake, qelb qusûrê giyanê yê ruhî nabîne, teqez muheqeq kêmosiyên hevûdin temam dikin, qusîrên hevûdin dinexêmin, yarmetiya hewceyên hev dikin û alîkariya wezîfeyên hev dikin. Anna wê jiyana wî laşê însanî vemire, wê giyanê wî, ruhê wî derkeve, bireve, wê cismê wî belav bibe. Hem wek çawa çerxên karxaneyekê, fabrîqeyekê, bi awayekî pozberane, reqîbane, bi hevûdin re tênakujin, nadin pêşiya hev û Pêstûriyê li hev nakin, kêmosiyên hev nabînin û rexneyan li hev nagirin û şewqa hev a xebatê naşikînin û nadin betalkirin. Teqez, muheqeq, bi hemû îstîdadên xwe alîkariya hev dikin da ku berê hereketên xwe bidin mexseda gelemperî ya umûmî. Bi piştgiriya rast û Bi hevgirtinê ber bi xayeya aferîşa yanî xilqeta xwe dimeşin. Eger bi qasî zerreyekê daberizî yanî tearrûz û pêsturî, tehekûm, tevlî bibe, dê wê karxaneyê tevlihev bike, wê bêencam û eqîm bihêle. Dê xwediyê karxaneyê jî wê karxaneyê bi yek carî bişikêne û belav bike. Vaye ey şagirtên Rîsaleyê Nûrê û xizmetkarên Quranê hûn û em, organê şexsekî manewî ye ku layiqî navê însanekî welê kamil in. Em di şûna çerxên karxaneyeke wisa de ne ku di nav jiyaneke ebedî de bextiyariyeke ebedî bide. Em ew xedeme ne ku Di keştiya, gemiya, Rebbanî de kar dikin ku ew keştî ummeta Muhammed derdixe Darusselama ku diyarê ewlehiyê ye. Bêguman em hewce û mecbûrê mildanhev yanî tesanud û yekbûniya rasteqîne, heqîqî, ya wê îxlasê ne ya ku ji çar ferdan hêzeke arîşî, manewî, ya 1111 yazdehan dabîn dike, temîn dike. Belê eger sê elîf nebin yek, sê qîmetên wê hene. Eger li gorî raza hejmarkî xwe bikin yek, 111 qîmetan bi dest dixe. Eger çar carî çar ji hev cuda bin, 16 qîmetên wan hene. Wek çawa eger bi raza biratiyê û bi yekbûniyê, bi yekbûniya mebestê û bi hevgirtina wezîfeyê li hev bikin û li ser xêzekê milê xwe bidin hev, wê demê hêza wan û qîmetê wan dibe 4444. Aynen welê jî gelek û gelek bûyerên dîrokî, tarîxî şahidiyê ji vê çendê re dikin ku bi raza îxlasê Qîmet û hêza arîşî ya manewî ya 16 birayên fedakar ji çar hezaran derbas dibe. Raza vê sirê ev e ku di hevgirtineke jidil de her ferdek dikare bi çavê hevalên xwe yên dî jî binêre û bi guhê wan jî sehke Deh merivên yekgirtî, mutehid, û rasteqîne, bi awayekî welê qîmet û hêza wan heye, heç ku her yek ji wan bi 20 çavan dinêrin, bi deh aqilan diramin, difikirin. Bi 20 guhan seh dikin, bi 20 destan dixebitin. Haşiye, bi roza îxlasê bildanhevdî û yekbûnî wek ço sebebeke mehfayên bê hed û hesab e heta di hemberî mirinê de çeper û parpişteke herî girîng e. Ji ber ku eger mirin bêt dê canekê bistîne. Li gorî roza birotiyê, birotiya rasteqîne e. Ji ber ku di korên derbarê axretê de bi qasî hejmar û birayên biran ruhên wan hene. Yek bimire wê hûnê bije. Bila ruhên min êdî sax bimînin, ji ber ku ew ruh her demê ji bo min xêran didin kirin û jiyaneke arîşî, manewî didin dewamkirin. Ez namirim. Û bi awayekî rûken mirinê pêşwazî dike û dibêje, Bi wasîteya wan ruhan ez ji aliyê xêran ve dijîm, bes ji aliyê gunehan ve ez dimirim û rehet radizê. Destûra we ya sêyemîn, Divê hûn hemû hêza xwe di îxlasê de û di heqê de zanibin. Erê, hêz di heqê de ye û di îxlasê de ye. Yên ayîl jî, yên neheq jî ji ber wê îxlas û jidiliya ku di nav neheqiyên xwe de nîşan didin, hêzê bi dest dixin. Erê, delîleke ku hêz di heq û îxlasê de ye, ev xizmeta me ye. Di vê xizmetê de piçek îxlas û doza me dipeyîtîne, îsbat dike û ew bi xwe dibe delîla xwe. Ji ber ku di hember vê xizmeta ilmî û dînî ya ku ji 20 salan zêdetir e me li welatê xwe û li Stenbolê kirî, li vir di heft-heşt salan de sed qat zêdetir hat kirin, hale hale li welatê min bi xwe li Stenbolê ji birayên min ên li vêdê 100 1000 qatî zêdetir alîkarên min hebûn jî lê li vir ez bi tena serê xwe bê kes, biyanî, yabancî, nîv û mî û di bin çavdêrî û pêstûriya karmendên bêwijdan de xizmeta ku di van heşt salan de min digel we kirî ji xizmeta berê bi sed qatî bêhtir bi serketî bû. Bi qet'î guman ji min re nema ku ev hêza arîşî ya manewî ya ku serkeftinê nîşan dide ji îxlasa we tê. Hem ez li xwe mûkir têm, îtîraf dikim ku we bi wê îxlasa xwe ya ji dil ez hinekê ji durûtiyê, ji rêyaya ku di bin perdeya şan û şerefê de nefsa min razî dike rizgar kirim. Înşallah hûn ê di îxlaseke tam de bi ser kevin û min jî bigihîjin îxlasa tam. Hûn dizanin ku Hezretê Elî radiyallahu anh bi wê kerameta xwe ya mucîzewarî û Hezretê Xewsê E'zem bi wê kerameta xwe ya xeybî ji ber vê roza îxlasê bi we re îltîfatê dikin û bi awayekî hîmayekar teseliyê didin we, ji aliyê manewî ve ji xizmeta we razî dibin. Belê bila guman ji we re çênebe ku Ev tewecuha wan ji ber îxlasê ye. Eger hûn bizanin wê îxlasê bişikênin, hûn ê Eger hûn bizanîn wê îxlasê bişikênin, hûn ê sileya wan bixwin. Sileyan şefqetê yên di lem'eya dehemîn de li bîra xwe bînin. Bi vî awayî em guhayîn dawiya beşa ewil hetanî beşa dî bimînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.